Gotinên pêşiyan. Di dosya xwe de me di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Welatê xelkê ji mirov re nabe welat, mala xelkê ji mirov re nabe mal. Di bwêja me de tê dîtin, her çiqasî mirov ji mal û welatê xwe rêwî bibe, koçber be û li welatekî din bê bicihkirin, ew ê her rêwîtiya xwe dî welatî de bibîne û qet nabe weke mal û axa wî. Siwarê hespê xelkê her tim peya ye. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Mirov çiqasî alavên xelkê bi kar bîne, anko her dem pêwistiya xwe bi amûrê mirovan biqedîne. Wê her di wê kêmbûnê de be ku dê rojek were û nema dikare wan bi kar bîne.